Di milê xizmetguzarî de Gerînendeya Sotemeniya Kantona Reqqa dest bi belavkirina para duyemîn a mazota çandiniyê li cotkarên kantonê kir. Bi rûdana hişkesalî û kêmbarîna baranê li herêmê re gerînendeyê dest bi belavkirina mazotê kir. Rêjeya mazota ku wê di her du paran de bê belavkirin bi giştî 12 milyon û 500 hezar lître ye. Mazot li kesên ku zeviyên xwe bi bîran jî av dide tê belavkirin. Hejmara wan jî zêdeyî 700 bîrin û 155 komeleyên çandiniyê jî hene. 50 جمعية والآبار الارتوازية 711 بئر ارتوازي. Bi destpêkirina mewsima çandiniyê ya sala 2024-25 re Girînendaya Sotemeniyê a Kantona Reqayê dest bi tomarkirina erdê cotkaran kir. Hejmara komeleyên çandiniyê nêzî 155 komele bû û hejmara bîrên îrtîwazî jî nêzî 711 bîr bûn. Me para yekem a mazotê li tevahî cotkaran belav kir û me dest bi belavkirina para duyem kir. Ta niha zêdetirî 3 milyon û 500 hezar lître mazot li cotkaran hatiye belavkirin. ما بين لجنة الزراعة.